Li cejnî neteweyî Newroz de beşanaziye we cext li ferhengî pêkewe jiyan û peyamî aştîxwazaney gelî Kurdistan dekeynewe. Her lew songeşewe piştîwanî prosey aştî û çareserî li Tirkiyeyên û hîwadarîn li wextêkî nizîk de berêz Abdullah Ocalan azad bikire û aştî be take rêgey rast û durustî têperandinî kêşekan dezanîn. Her lew bûneye de bew hîwayen kotayî be êş û azarekanî gelî Kurd li Sûriya bêt û Kurd bi helwîstêkî hawbeş û be rêkarî aştiyane li gel layenekanî tirî Sûriya bigene encamêk ke li xizmetî hemû layêk da bêt. Hîwadarim Newrozî emsal bibête destpêkêk bo asûdeyî û xweşî bo hemû xelkî Kurdistan û navçeke be giştî. Ew Newroze û hemû cejnekaniyan li kameranî û bextewerî berê bikin. Umêdî ew e dixwazim gelanî navçeke bitwanin li jêr sayey aramî û sexamgîrî de li keşêkî aştiyane û birayetî de bijîn. Newroztan pîroz bimênin bi xêr û xweşî.